Daxuyanî ji bo raya giştî. Wekî hûn jî dizanin ku di şerê vê dawiyê de êrîşên bê navber ji aliyên çeteyên ser bi hikûmeta demkî ya Sûriyeyê ve hatin kirin ku di encamê de li gelek deveran li ser Kurdan komkujiyên bê serûber hatin kirin. Bi taybet di dîroka 25 Kanûna 2026 an de çeteyên ser bi hikûmeta demkî ya Sûriyeyê ruxmî ku agirbest hatibû ragihandin komkujiyek li gundê Xerabeşkê pêk anîn ku malbatek bi giştî hate armanckirin. Di encamê de pênc kes ji malbatekê şehîd bûn û pênc kes jî birîndar bûn ku di nava wan de zarok jî hebûn. Fatma Hec Mehmûd yek ji xwendekara Zanîngeha Kobaniyê ye ku nû di sala xwe yekemîn de dest bi xwendina xwe ya mafnasiyê kiribû. Di vê êrîşa hovane de her du lingên xwe ji der dan. Wê her du lingên xwe kirin qurbanî vî şerî hovane. Em banga xwe sererast ji saziyên dewletî û mafê mirovan re dişînin û dibêjin, Gelo we ev dîmana kampax dît û pozê we şewitî? Çawa xwe çawa keçikek ku hîn hin nû bi lingên xwe gavan davêje lingên wê tê birîn? Zarokek çawa ku hîn nû çavên xwe li dinyayê venekiriye bê bav û dê dimîne? Komkujî, kuştin, birîndarî û babaletên ku li pêşiya çavên zarok û ciwanên me rû didin, di derûniya wan de tewran û bi sedan birînên mezin ên bê bersiv vekirine. Gelo di derûniya we de çi vekiriye? Hûn qet vê pirsê ji xwe nakin? Peyv nikarin vê mezinahiya tirojdahiya ku bi ser xwendekara me û malbata wê ve hatiye kirin vebêje. Fatma ne bi tenê navekî normal di zanîngehê de ye, lê ew mînakek e ji bo awazarî û rêzbariyê û destpêka xewneke pêşeyî di ber riya edalet û hiqûqê de ye. Gava ku maseyên xwendinê û xewnên pêşerojê vediguhêrin birîndariyeke bi êş û wêranker, ma ev ne cihê dax û şermezariyê ye. Ji Ji ber hingî ew birîne ku ku wijdanê hemûyan diêşîne. Em jî wekî zanîngeh, rêverberî, xwendekar û xebatkar tevahî fakulte û beşên xwe ve di windakirina tarcîdîk de tevahiya piştgiriya xwe ya exlaqî û mirovî ji xwendekara xwe Fatma û malbata wê re nîşan didin û di rêwîtiya wê ya perwerdehiyê de hemû piştgiriyên derûnî, civakî jê re pêşkêş dikin ku ew bikare bi rehetî bigihêje mavê xwe yên rawa. Li vir em bi xemgînî û hevxemiya xwe ya êşdar bi raya giştî re parve dikin. Ev bûyer û tişta ku qewimiye divê ku saziya civaka akademîk û mirovayî bike bixe nava fikaran. Em careke din bang li saziyên navdewletîn û mafê mirovan dikin ku destê xwe deynin li ser wijdana xwe û bi cidî li van kiryarên hovane binêrin û divê bi riya yasayan dest bi lêpirsînê were kirin da ku sivîl werin parastin û nabin qurbanî vê şerên hovane. Em sersaxiyan ji malbatên şehîdan re dixwazin û şifayê ji malbatê birîndar re dixwazin. Bijî berxwedana Kobanê, 8 Diyan 2026, Zanîngeha Kobaniyê, Kobanî.